Silêman dema te xweş be giringiya lidarxistina vê konferansê di demeke wiha de tê çi wateyê her wiha kî tê de hazir bûne çi biryar wê tê de werin girtin kerem bik. Roj baş Arasî bi rastî jî saziyên Rêveberiya Xweser, saziyên civaka demokratîk, saziyên em bêjin saziyên hiqûqnas û li vê derê li bajarê Hesekê li hola PYD civîn ew konferansa hevserokatî li vê derê tê lidarxistin. Bi rastî jî ser esasê pradîgma netewa demokratîk ya ku felsefa Rêber Apoyê cara yekem ku li ser asta cîhanê tê Em bên karanîn li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev sîstema ku hevserokatiyê bi rastî jî em bêjin ev 14 salên şoreşê ku derbas bûn çawa sazî dihat rêveberkirin ji aliyê em bên hevalên zilam û hevalên jin li kêlek hev hevsengiyek dihate çêkirin ji bo kar û xebat were meşandin. Li vê derê îro konferansa wê tê lidarxistin. Ji xwe armanca lidarxistina wê ji bo naskirina ev sîstemê ye. Ev sîstem ji bo çi hatiye dayîn, armanjê çi ye û îro li vê derê jî em bêjin hêzên eskerî jî lê lê hazir in. Em bê wek YPG li vê derê hazir e. Ew jî rola xwe di vir de dilîzin yanî di şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di aliyekî de jî saziyên rêveberiya xweser çawa ku sîstema rêveberiya xweser ya hatibû pêşxistin ya sîstema hevserokatî ji xwe ev sîstem destkeftiyek ji destkeftiyên vê şoreşê. Ji bo agahiyên zêdetir em bigirin ji Kongra Star em bê Xalîda Botî bi me re ye, ew ê zêdetir behsa vê konferansê bike, armanca wan jê derxistina wê û girîngiya vê sîstemê çi ye? Dema we xweş be. Dema we jî xweş be, serçava hûn hatine. Ji xwe ev konferansên ku hatin lidarxistin bi hazirbûna saziyên sivîl, saziyên eskerî, leşkerî, saziyên ku di nava rêveberiya xweser de cihê xwe digirin. Îro ro me dixwest ev nimûya nimûneya konferansa ya hevserokatî bê lidarxistin ji bo pratîkma netewa demokratîk pêk bê di hundirê rêveberiya xweser de di nava netewa demokratîk de me dixwest ev konferansaya ji bo Sîstema hevserokatî baş rûnê em karibin çareseriya pirsgirêkên ku di nava Rîasel Muştereka de heye em çareser bikin, bibe nemûneyekî ku karibin di cîhanî de ev sîstem bê meşandin, bibe sîstema hemû saziyên ku jin û mêr cihê xwe tê digirin, wekhevî, edalet ku karibin Ew hişmendiya ku desthilatdar yan baviksalarî yan ku ew hişmendiya desthilatdar ku hatî meşandin di hundirê mejî de em karibin qezenc bikin û em karibin wekî vê sîstemê bê lidarxistin, em karibin wekhevî, edalet di nava saziyê xwe de bimeşînin ku karibin him jin him mêr Li kêleka hevdu wek sîstema hevserokatî li kêleka hevdu karê xwe par vekin û karibin bê pirsgirêk çareser bikin. Anha li konferansê wek kar û xebatê we ew ê çi tê de werin nîqaşkirin? Berfirehtî dê hebe, ew ê ji xwe tevlîbûnê jî çêbibin yanî hinek kesên ku li vê derê hazir ew ê nirînê xwe jî bidin. Em behsa konferansê bikin hinekî sîstema wê yan jî çawa ê were rêvebirin. Rastî sîstema ku îro em me ji bo vê konferansê hazirtî kiriye ji xwe perspektîfên komalên jinên Kurdistanê hatine dayîn tê de wê bê xwendin. Ji xwe piştre nerînên yanî siyasî beşê siyasî jî wê tê de bê nirxandin û piştre ji xwe nîqaşên ku berfireh bên vekirin ser ser wê xwendina tewcîhatê ku hatine ji komalên jin e. Ji xwe ser vî esasî jî wê tê de bê nîqaşkirin, nîqaşên berfireh ku em karibin bigên ermancekî, bigên netîcakê ku ji bo vê konferansê bi dawîkirina vê konferansê ku em karibin wek netîcakê derxin ku ew netîca han rûnê û bê rûniştandin. Ji xwe ser vî esasî jî piştre ji xwe civînên berfireh di hemû navçat jî wê bên çêkirin him netîcên ku di vê konferansê de hatin lidarxistin Perspektîvê ku hatine xwendin di hundirê. serê hemû navçeyê me de ku em karibin sîstema hevserokatî civînên berfireh bidin meşandin ku karibe ev sîstem rûnê û bibe nimûneyekî cîhanî ku em karibin rola jin û mêr tê de wek hevjiyana azad bi rihekî hevaltî bi rihekî wekhevî edalet gikaribin cê xwe di vê hevserokatî bigirin û çareseriya pirsgirêkin ku heyî. Bi rastî jî di wextekê de ku hevserokatî di saziyên Rêveberiya Xweser de heye, hiqas pêşketin û destkeftin ji bo jinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de heye. Ji xwe em perçakî ji Sûriyê ne, li Sûriyê jî mafê jinê tê pelçiqandin. Ji bo vî tiştî hûn çi dibêjin? Yanî aniha em dibînin li Sûriyê em bêjin çi tê kirin, çi kar tê kirin rola jinê tê tune ye. Jin tim paşguh xistiye. Yanî tu kes behsa rola jinê nakin. Kes nabêjin jin heye tune ye. Ji bo vî tiştî hûn çi dibêjin? Ji xwe Bakur Rojhilatê Sûriyê jî perçak ji Sûriyê ye. Ji xwe di destpêka şoreşa Rojavayê ku hat meşandin bi pêşengtiya jin, jinên leşgerî ku di hundirê vê şoreşê de rola xwe lîstin û di hundirê saziyên ku hatin avekirin him ji komîn û mecalis û hemû saziyên ku hatin avekirin ku me dixwest em jin jî cihê xwe tê de bigirin. Lê di vê dekê de hişmendiya baviksalarî, hişmendiya desthilatdar yan Resmaliyetê ku di mejiyê rastî di mejiyê mêr de hatiye çandin û him mejiyê hinek jin jî hatiye çandin. Me dixwest em vî tiştî qezenc bikin ji ber ku şoreşa ku hatiye lidarxistin bi 14 sal in 15 salê vê şoreşê ku em li ser vê sîstemê em haziriyê xwe dikin em kar dikin ku hevserokatî jin jî rola xwe tê bilîzin. Jin hebûna xwe wekî nasnama xwe cê xwe di nava saziyat bigire, li kêleka mêr ku karê xwe bimeşîne ew jî yanî jinekî li kêleka wî hevalê mêr dikaribe cê xwe di di vê şoreşê de jî bigire. Ji xwe pirsgirêkên ku li hemberî jina tê meşandin ji xwe piştî hilweşandina nîzama Be's jî rejîma Be's jî nîzama nû jî gihatî Hûn dibînin pirsgirêkê ku di nava vê hikûmeta nû jî hatî dayîn jî ji talanî, ji lêdanê, ji kuştinê jinan, ji qirkirina pêkhatiyan yanî ev tiştaya jî giş bandora wê li ser jinê tê meşandin. Ji bo wilo jî me dixwest ev sîstem bê rûniştandin lê hemû saziyê me di nava hikûmeta nû de jî hikûmeta nû jî ji xwe Biryarên li gorî berjewendiyê xwe dimeşînin, li gorî kar û xebatê xwe dimeşînin. Naxwazin jin rola xwe bilîzin. Wek destûra ku nehat çêkirin di hikûmeta nû de jî qisa a jinê di hundirê wê de kirin, jin rola wê tune kirin. Lê em tekoşîn dikin li hemberî vê desthilatdariyê, li hemberî vê hişmendiyê, hişmendiya ku dixwazin jinê tune bikin, vegerînin ehdê cahiliyetê de. Em jî wekî jin em rola xwe em dixwazin di vê şoreşê de bilîzin, li vê sîstemê de em bijîn, em jî wekî li kêleka hevalê xwe nî mêr karibin rola xwe bilîzin û jin jî bibin esasê vê civakê ji ber ku ev jin wê civakê bi rê dibe. Jin wê esasê wê civakê yî yanî bingeha wê civakê ew jin e. Dema ku em dibêjin azadiya jinê ji bo çi em ji bo azadiya jinê kar dikin? Dema ku jin azad dibe ji xwe ew civakaya azad dibe. Em dixwazin wekî sîstema hevjiyana azad di nava malbatê de, di nava civakê de, di nava komîna de, di nava rêveberiya xweser de, di nava hemû saziyê me de ew jinaya rola xwe jî bilîze, bibe bingeha vê civakê û esasê vê civakê. Ji xwe ji di felsefa Rêber Apo de axaftinek heye dibê jin, jiyan, azadî. Heta anha jî li cîhanê jî bela bûye, ne li Bakur Rojhilatê Sûriyê û gelek şoreşên derketin jî ev axaftin ji xwe re kirin wek durişme, wek şîarek ji bo ew serhildanê derdikeve. Me dît li Hindê derket, me dît li Îranê derket yan jî Rojhilatê Kurdistanê jî ev Ev hate gotin yanî jin jiyana azadî dibê li Sûriyê temahî jî ne li hewl Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Sûriyê û li cîhanê giştî jî were tetbîqkirin. Rast e, zaten bi fikr û felsefa Rêbertî yan ku jin jiyana azadî kir felsefeyekî ku di nava civakê de hat meşandin. Bi wê felsefeyê dema ku em dibêjin jin jiyana azadî, jin jiyanekê, jiyanekê diafirîne. Yanî li gorî vê felsefeya han em jî wekî jin em bi vê felsefeyê em karibin xwe ava bikin, xwe xwe bidin nîşandan bi nasnameya xwe ku em karibin bi rastî wê felsefeyê em pêk bînin. Ne tenê gotin em bên jin jiyana azadî û tenê gotineke em bêjin yanî felsefeyekî hatî daxistin, felsefeyekî ku bi hezara jin bi di nava cîhanê hatî meşandin wek te got şoreşa ku bi navê jin jiyana azadî hat herikandin di nava Îranê de, di nava Swêda de, di nava gelek dera de yanî hat meşandin. Yanî ev felsefeyekî ne tenê gotinekî em em bên jin jiyana azadî em bêjin azadiya jinê bi navekî tenê bi pratîkma rêbertiyê bi felsefeya rêbertiyê ku îro ro rêbertî ji bo jin kuştina mêr di hundirê xwe de kuşt ji bo xatirê jinê biparêzê jinê azadiya wê misoger bike ku karibe ew jinaya rola xwe di hundirê civakê bime ji ber ku serokatî dibêje jin Jiyan e. Jin esasê vê civakê ye. Dema ku jin azad bibe ji xwe ew civaka ya azad dibe, dibe civakek demokratîk, azadiya jinê di tê misoger dibe, dibe esasê wê civakê. Spas ji bo we. Spas ji bo we jî serçava. Belê Aras heta anha ev konferans jî berdewam e ji xwe em bînin bîr berê heft roja jî li Qamişlo heman konferans hat darxistin ji xwe ew ê ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê heme konferansên wilo were li darxistin. Li aliyekî din jî komcivîn û komxebatê li heme derê were çêkirin ji bo ev felsefa em bêjin jin jiyana azadî û û sîstema hevserokatî em jî li vê derê ne em dişopînin heta dawiya konferansê. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we ev agahî bi me re parve kirin. Awayekî zindî tu ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bû.